روزنامه کردستان هژمارە خۆیان 635 بەشی عەرەبی و هەژمارە 176 بەشی کوردی بمژار و بابەتێن خوایە نو دەرکەتیە و گەشتێ بەردەستێ خوێنەران. دروپەلا یەکەم یا ڕۆژنامەیەدا ئەنجومەنە نیشتیمانیە کوردی لە سووریە سپاسیا سەرۆک مەسعود بەرزانی لەسەر پشتەوانیا ویش هەردوو ئالیێن کوردیرە لە ڕۆژاوای کوردستانê هەروەها داخوایانیە ئەنەکەسێ و پارتیên یەکێتییا نیشتیمانیە کورد داخوایانیە ئەنەکەسێ دێبوونەیە 46مین سالڤەگەرە جیبجیکردنا کەمەرە عەرەبیدا لە جیرە ڕۆژاوای کوردستانê داخوایانیە سەرۆکی ئەنەکەسێ یا تایبەت ڕێباز نیوزرە لەژێر سەرناوێ برێکەفتنێ بتەنێ ئەم دکارن مافێ گەلێ کورد لە سووریایە نو بەدەست بخەن سەرباری گۆتارە دەستپێکە یا ڕۆژنامەیە لەژێر سەرناوێ یەک هەلوێستیا کوردی و نامەین ڕەحەتیێ ژەهمیان رە جێخۆ دەگرن. دروپەلا دووەم دەژ ڕۆژنامەیە کوردستان لەڤ و تەڤگەر و داخوایانی و جڤینێن ئەنەکەسێ و سەمینارە پەدەکەسێ لە قامشلۆ ڤەژاندنا پێنجەمین سالڤەگەرە کۆمکوژیە کۆبانێ لە ئۆفیسا پەدەکەسێ یا هەولێرە پایتەختە هەرێما کوردستانê هاتنە بەڵافکردن. دê siyem rûpela rojnameyê de 7 sal ser komkujiya Amûdê li ser destê çekdarên YPGên serbipêdê ve derbas bûn. Mercên malbatên şehîdên komkujiya Amûdê ji bo hilhavhatinê YPG re derbasbûna 8 salan li ser komkujiya malbata Şêx Nesan li Efrînê bi destê çekdarên pêdê jêxwe digirin. Rûpela çaran ji rojnameyê raporteken vîskar Ezzedîn Melle li jêr sernavê Kurd û têgihiştinên hatî ragihandin û sazkirina ji viyaneka rastexîn ji bo avakirina paşerojeke bironahî li Rojavayê Kurdistanê re gotê de sê siyasetmedar û mafnas û nivîskarên Kurd beşdarî kirine hatiye belavkirin. Rûpela pêncan ji Rojnameya Kurdistan ji xebatkarên Kurd re hatiye dabeşkirin. Tê de behsa xebatkar û serkirdeyên partiyên pêşin ku gelek qurbanî di ber xizmeta gelê Kurd de li Rojavayê Kurdistanê danîne di nav de dijatiya Kemera Erebî û herwiha gotareken vîskar Abdulletîf Musa derbarê Kemera Erebî û siyaseta tehrîbkirinê li Rojavayê Kurdistanê û pêncemîn salvegera komkujiya Kobanê li ser destê terorîstên Daişê serbarî bîranîna pêncî û nihan ya salvegera şehîdbûna Şêx Seîdê Pîran li Bakurê Kurdistanê cihê xwe têde girtine. Rewşa Herêma Kurdistanê û êrişên Tirkiye li ser PKK li ser deverên sînorîyên Herêma Kurdistanê rewş û pêşhateyên dawiyê li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bigiştî rewşa kampên penaber û derbideran çalakiyên pedekesê li kampên Herêma Kurdistanê raport bûyer şirove nerîn û helbest gotarên siyasî û civakî babetên girêdayî civak û tenduristiyê drûpelên din yên rojnameyê de jêxwe digirin. Li hejmara 176 de ji beşê Kurdiyê Rojnameya Kurdistan drûpela yekem de gotarekin vîskar Ammar Hemo li jêr sernavê daxwaza malbatên şehîdên komkujiya Amûdê ji bo dadgehkirina kujeran rewaye hatiye belavkirin. Rewla Serok Barzanî di nîzîkirina aliyên Kurdistana Sûriyê de giring e babeteke cihê xwe di duwem rûpel de girtiye. Drûpela sisiyan de gotarekin vîskar Kadar Kerîm li jêr sernavê divê li kulîn di komkujiya Kobanê de bêkirin hatiye belavkirin. Drûpela çaran û dawiyê de ji Rojnameya Kurdistan ku ji çand û hunerê re hatiye dabeşkirin tê de babetek li jêr sernavê Kurd û wargehên wan di pirtûka Sûretil Erd ya Ibn Hewqel de hatiye belavkirin. Rojnameya Kurdistan rojnameyeke siyasî rewşenbîrî û civakî ye. Nîv mihaneya ji aliyê ragihandina navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ve tê berhevkirin. Alî Umar